Dine turistên biyanî wekî nabûlê tilbajîr û navçeyan çûn dîtina berhemên dîrokî. Di betlana Nehrojiya Eydê de medyata Mêrdînê pir qelebalix bû. Bi hezaran kesî ji bo gerê berê xwe da bajarê dîrokî. شخص صالاجي بتشكالهم ندي تبو إذا زعف فرق ليا ملات تريد زعف تين زاتن يغلق جي زعف زاتن في عيدي الجوري واصلي دي تري زيدا ملات هات توريست هاتن ام بيجن اوجي كي جمره بو كيف خوشي Hinek li kuçeyên dîrokî geriyan û rûyên xwe xemilandin. Hinekê din jî çûn ser qesr û qonaxên dîrokî. Serokê Komîsyona Karên Derve ya Meclisê Fuat Oktay jî li gel malbata xwe li medyatê bû. Mezopotamya'nın içerisinde muhteşem bir... Ev der di nava Mezopotamyayê de ye û gelek çandên cuda di nav xwe de dihewîne. Li vî bajarê bê hempa, Suryan, Kurd, Tirk, Ereb û Êzîdî hemû bi hev re dijîn. Zêdebûna turistan gerê esnafên bajêr jî hat. Hepinizi medyada bekliyoruz. Bültene me qediya bimînin